ویلایەتên یەکگرتیان ئەمریکا دەمەک بۆ پۆشمالبوونا تورکیە ژێکڕینە سیستەمێ موشکên S-400 رووسیە دیار کریە. پاتریک شانەهان وەزیرê بارەڤانیە ئەمریکا bi wekalet ragihand Tirkiye tek û sihuyekê meha bê karê jêkirîna sîstemê mûşekên S-400 Rûsî poşman bibe û eger Tirkiye riş dibe li ser kirînê wê werê sizadan ji aliyê Amerîka ve. پاتریک شانەهان وەزیرê بارەڤانیە ئەمریکا تەکازî li ser wê çandê kir ku pêngava Tirkiye pirsa alîkariyan navbera Amerîka û Tirkiye de her wiha hemahengî jî navbera her du welatan de ji kar dixe û têk dide. Hevdem wezîrê barevaniya Amerîka tekaz kir ku êdî balafirvan û serbazên Tirkiye bo meşq û rahênanê li ser balafirên F-35 nayêne wergirtin û xulê nû jî nayêne vekirin ji bo wan. Dê beşekê dinê gotinê xwe de wezîrê barevaniya Amerîka ew çend jî daxuya kirin ku eger Tirkiye riş dibe li serkirîna sîstemê mûşekên S-400 Rûsî, rêkeftin navbera Partiya Komarî û Partiya Demokratan de yên Amerîkî heye ku siza bi ser Tirkiye de werne sepandin ji ber li gorî yasaya Amerîkî nabê dijminên Amerîka hebin. Pirsa kirîna sîstemê mûşekên S-400 Rûsî girjî xistiya navbera Tirkiye û Amerîka de û tê çaverê kirin ku di dema dû mehên bê de Rûsya sîstemê mûşekên S-400 radestî Tirkiye bike. û ji alî xwe ve berpirsyarên Rûsya tekaz dikin ku di dema dû mehên bê de sîstemê barevaniya S-400 Rûsî wê bigihê Tirkiye û meşq û rahênana karmendên Tirkî li ser sîstemê barevaniya S-400 bi dawî hatiye.